Belê ev rewşa nezelal ku li Sûriyê tê jiyandin, Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Teksas mêvanê min e. Silav û rêz bo te Kek Mehmûd. Kek Mehmûd niha rewşek nezelal li Sûriyê. Yani niha mesela Ehmed Şerih jî xwe weke Serokê Sûriyeyê veguhêz destnîşan kir, wî bi xwe xwe destnîşan kir. Yanî ji alî proseya demokrasiyê ve yanî çêdibû ku bi vî awayî bi rê ve biçe? Silav û rêz kak Cemal ji te re ji bînerê dila re. Bi taybet evna tîcara çê nabe û tîcara çê jî nebûwa. Ila di biriya sazîna Yê got, Mhot karê bêjê ti warekî dadegihî yanî piştgirtîke netewî ji hundirê welat ku bi ware tune ne, bi biriya zorê karê wextê serdestî hikûmetê bibe karê wê tiştê ha tenê bike weke ku niha Heyet Tehrîr Şam ev tiştê ha kiriye. Weke ku em dizanin Heyet Tehrîr Şam û Şera jî kê biryara wî ne ne destê wî de ye. Yanî wextê ku hat û hikûmet damezrand hinek yanî herem dewletê heremê û bi taybet Tirkiye û dest nedî ji kê li ser dehana ku vê vê riya ha bigire. Yanî yek wextê rast e belkî destûr hiland û hikûmeta saziyê hikûmeta berê hilandin û guhartinek xiste meselen berleman jê hiland Timam tiştekî baş bû, ev na tiştekî hemî milet vî dixwestin ev rejîma hayî de yanî xwînmij hilan. Lê wextê ku werê hikûmetekê bide mizirînê gereke yanî miletê Sûrî bi bi saziyê xwe ve çi yê siyasî bibin çi yê leşkerî bibin gerek ew hatibane amade bûbane û di civîneke bi hev re hatibane ev hikûmeta ha demezirandibane di ketibane dewsa destûrê de û ketiba dewsa hikûmet yanî berleman de. Ji ber wê na ji ke hingî dikarî bûn bêjin wela ev hikûmet bi navê miletê Sûrî dê karê biaxivê. Lê wextê ku heye Tehrîr Şam û 3-4 ya fesîlê ew saziyê ku xwînmijin û destê wana di kuştina gelek yanî milet de heye û bi taybet weke ku yanî beyana Rêveberiya Xweser ku derketiye xweşik zelal jî ji daye xuyakirin. Ino ev kesê ha yê ku kuştin kirine hatine di wê civînê de hazir bûne û ev hikûmet damezrandiye. Bi taybet ev hikûmet ne Dirziya dimesilênê, ne Kurda, ne Elewiya, ne nîvê Sinna jî namesilênê. Ev hikûmeteke li cem xwe danîne yanî ti bi di vê xalê de ez bawer dikim xwe ji miletê Sûrî timamî dûr xist û ez bawer dikim ev rê vekir ji xwe re di Bawer dikim ino pêşe roja Sûrî bi gelekî xirabî diçe. Kekê Mehmûd zanê gelek mijar hene girêdayî bi rewşa Sûriyê ji ber ku yanî rewşek ne zelal li Sûriye tê jiyandin. Îro Ehmed Şerih yekem seredana xwe bo derveyê Sûriyê bo Erebistana Siûdî kir. Tê çaverêkirin di va di sê roja de jî seredana Enqereyê bike. Nuha her du welat jî yanî dixwazin Sûriye ber bi aliyê xwe ve bikişînin. Ev yek ji alî tevaya şirovekaran ve tê nirxandin. Gelo şerh dikare balansekê di vê rewşê de peyda bike? Xwendina te li ser çi ye? Na ez nibexwarim ku şera karibê vê balansê bike bes li vê derê ka çiqasî hêza ku xurt yanî çi aliyê erebî biherê û ez bawer dikim li aliyê erebî piraniya wê na Amerîka û dewletê hevpeymanî yê Ewropî wana bêhtir wê li aliyê hêza erebî bisekinin ji ber ku di meyzênên Tirkiye Rolekê dixwaze bilîzê di serdestî Rojhilatî Navîn timamî bibê û ew serdestiya Rojhilatî Navîn piştgirtiya hêzê terorîstî dike yanî ê yek grûpê ku ku Ewropî jî û Amerîkî wana hê saz yanî di lîsta terorîsta de ne. Tirkiye ser pişta wan grûpa dixwaze berjewendiya xwe ew dixwaze serdestiya xwe li Sûrî û di riya Sûrî ve di Rojhilatî Navîn timamî de bike. Eva ha ez bawer dikim Ji ber ku ne yanî ne meqbûl e cem ne Amerîkiya û ne Ewropiya yanî dewletê hevpeyman ji ber wilo ez bawer dikim piştgirtiya wê Siûdiyê bike û tu dimêzênê Siûdiyê ji kê bi gurbûneke gelekî xurt di warê aborî de meselen têkiliyê wê ne bi Amerîka re ya hikûmeta nû ku hatiye Têkilî yanî yanî axevtirê wê ne û ew karê Sûrî ava bike. Bêhtirê wê ne heye Sûrî bi ser aliyê Siûdiyê re here. Lê xala sereka em ev dewletê peymanî û vê yanî ne xuyabûna balansa di neqeba. nava Siûdiyê û Siûdî Siûdiyê weke dewletê Ereb karê yanî bimeslînê û Tirkiye de weke berjewendiya wê ne di Rojhilata Navîn de. Ez bawer dikim Amerîka li xaleke dî dimeyzênê. Dimeyzênê ev grûp yanî ev hikûmeta hay demkî hê di lîsta terorîstê de ye. Ev na yanî ji wê re niha newê belkî balansê di gule bihêlê bes bawer dikim plana dî wê hebin hem çi di riya Ereb Komarê Ereb de bê ya wê xal nedî bênê ku ev hikûmet bi xwe nemînê yanî Tirkiye li vê xalê xweşik ser sekinê dixwaze ev grûp bimînin da berjewendiya xwe meşînin lê ez bawer dikim pêşeroja Sûrî ne bes di balansê de namînê wê guhertineke mezin di pêşerojê de bî ya di riya şerekî navxweyî di hundirê Sûriyê de bê ya dest yani dest dest bi destê dewletê giring ne bi destê dewletê di hundirê heremê de wê çê bibê. Bala bêhtirê vêna tê xuyakirin bêhtirê vêna bi Bi Siûdiyê re diçê, ew dewletê Ereb re bêhtir xwe nas dibînin, lê hêr weke ku em dizanin fişara Tirkî gelekî xurt e, çi di riya wa saziyê ku îro di Efrînê wa de şerê Kurda wa pê tê kirin, çi di riya dî bêsê wê yanî leşkeriyê ku hê teqrîben heremeke gelekî mezin ji du muhafazatê Sûrî di bin destê wê de ne hê di bin yanî di bin îhtîlala wê çikê de. Ev fişara xwe xweşik dê xuyakirin. Lê heta niha ev balans nehatiye xuyakirin. Kekê Mehmûd dixwazim bipirsim yanê çarê mehê çarê mehê dikê sibina disibe Serokwezîrê Îsraîlê seredana Amerîka dike li gel Donald Trump du civînên wî wê li dar bikevin. Yanî wisa tê çaverêkirin ku mijara Sûriye mijarek sereke di hevdîtina wan de be. Ji xwe her îro Netanyahu destnîşan kir ku li gel Trump bawer dike dê lihevhatinek yan jî rêkeftineke wan çêbibe ku bi çi şêweyî nexşa Rojhilata Navîn were guhertin. Xwendina te li ser bigirim birêz Mehmûd. Kak Cemal dengê te piştî axirî yanî qeza te lihevhatin dengê te hate qutkirin taliya wê. Belê seredana Netanyahu û mijara ku Sûriye were hevdîtina Trump û Netanyahu. Ya ez bexwar dikim wê sê çar mijar di vir de xweşikê giring wê bêne xuyakirin. Teyt heta niha dîsa nekey Netanyahu da xuyakirin û rûyê Rojhilata Navîn gerek bê guhartin û da xuyakirin û ev şerê ku me kir û ev yanî weke ewîna parastina Îsraîlî ku hate kirin gelek ji rojhilat yanî rûyê Rojhilatî Navîn hatiye guhartin lê ne gihaye wê astê ku heme hatiye guhartin weke ku plana daniye. Mijarê dî yanî mijarê dî ez bawer dikim yek ji wan mijara wê têkiliyê Îsraîl ew dikarê bêjî metirsiya Tirkî û saz yanî edewatê Tirkî li ser ser Îsraîl çiqasî giring e piştî ku edewatê Îran û Îran ji heremê gelekî lawaz bûwa ev yek Tirkî Îsraîl bi taybet wê ser wê bisekinê ya di dûwa ez dûr nabîm û mijara Kurdî jî kê Hebûna leşkerê Kurd di Rojhilatê yanî di Rojavayê Kurdistanê de û pêşgirtiya Amerîkî ya jê re û hebûna Kurda di wir de weke parastinekê ji ewlehiya Îsraîl re û ji ewlehiya heta bê karê bidê xuyakirin ji ewlehiya Tirk, Amerîka û Ewropa re ye jî. Belê. Ez bawer dikim ev jî wê mijareke sereke bê tê bê axiftin. Ya sisiya bi taybet wê ser bê axiftin û Sûriye pêşeroja wê ne gereke na ev grûpê terorîst yê ku di bin lîsta terorîstê de ne Yê ku niha xwe dine xuyakirin weke ku yanî aştiyê dimeşînin lê di navbera axiftinê ku tê kirin di hikûmetê de û tiştê ku li ser erdê tê kirin bi taybet çi çavnehêrê em ê Îsraîlî bin çi çavnehêrê Ewropî bin û vê wê metirsiyê ser Îsraîl dibînin û pêşeroj ev xurt bibin heya metirsiyê ser Îsraîl bikin. Yani ne di warekî leşkerî de, di warê weke mîjokî de ino mîjoka milet her tim bikine dijminatî neqeba Îsraîl û mileta de. Vê mîjokê dixwazim ku ez bê hem ev ev mijarê sereke bin di navbera Îsraîl û Amerîka de ez bawer dikim Netanyahu wê bi taybet ji ji Trump bixwaze ne piştgirtiya leşkerî û aborî, piştgirtiya ku ev sazî ev hikûmeta Sûrî ne bibe hikûmeteke terorîst, Tirkiya va kesê ha istixdam neke ji bonî xwe bide xuyakirin in wela piştgirtiya Xezzayê û yanî miletê Filistînê dike ser hesabê Îsraîl. Yanî ev mijarê ha wê yê sereke bin ser bê axiftin. Spasiya te dikim Doktor Mehmûd Abbas ji Texas, Amerîka li gel min.